103.5. Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM ez Selam Ezîz im. Ez qederê çar xelekên taybet ji bernameya ji bo Rojava bi we re bim. Ku em li ser însiyatîf, mubadere bo Rojavayê Kurdistanê biaxivin nirxandinê bikin. Her pêncşem ev bername wê saet şeş û nîvê êvarê bi şêweyek zindî bê weşandin. Yekem pirs ji te dikim birêz Dilgeş heyva sora Kurd ji bo Rojava di vî şerî de erkê wê yê sereke çi bû? Êvar baş bo we û guhdar û temaşevanê we û bêvanê we jî li Amerîka birêz Mamoste Luqman. Belê. Bi rastî ji tehdîdê destpêkê yê dewleta Tirk ser Rojavayê Kurdistanê me wek heyva sor hertim em di haziriyê de bûn, di amadekariyê de ji bo ku em karibin tiştê ser milê me em ji bo gelê xwe pêk bînin. Yanî gor her kes zane dema şer çêbibe penaberî çêdibe, birîndar çêdibin, sivîl xwe li mentiqê pir bûn yanî bajar in miletê de ne. Ji bo wêne haziriyê me hebûn, ji xwe tiştê çêbû êrîşî serê Serêkaniyê û Girê Spî kirin destpêkê bajarê seranserê Rojava bûn. Em di heme mila de ketin tevgerê ji bo heger birîndar çêbibin, birîndar jî çêbûn gelek însan jiyana xwe ji dest dan. Me karîbûne û giyandibûna nexweşxana bi têkilî bi Desteya Tenduristiyê re, bi Yekîtiya Textora re. Belê. Û wekî dî jî di milê penabera jî ji xwe wek hûn dizanin çûn dibistana li gelek mala belav bûn. Tiştê li nav destê me gelekî kêm bû destpêkê me xwe giyand va kesa tiştê di milê tenduristî di pêwîst me ji bo wana pêşkêş kir me karîba heger nexweşî hêvana heger ji bo ambulansa em 24 saet tevgerê de bûn. Tiştê herî giran li nexweşxana Şehîda Lêgerîn Til Temir nexweşxana Hêva Sorê Kurd. Hemû birîndarê serê kaniyê gundewarê wê û heta niha jî yanî tîmê me 24 saet li wê derkê bi ambulansê xwe wek her kesî dî cî em derbas bûn serê kaniyê di piştî hevdeh mehê dema ku agirbest hat elankirin. Du caran em derbas bûn birîndarê li wê derkê kesê sivîl me xelas kirin. Belê. Belê birêz Dilgeş em li ser rêxistin û amadebûna we ji bûyeran re hinekî biaxivin. Nihayê me bêtir di milê tenduristî de yanî berî vê rewşê ji xwe her kes dizane li vê dekê DAIŞ hebû. Di gelek bajaran de, gelek bajarê Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Ji xwe destpêkê êrîşê wê na yanî li heta yan ji Til Hemîs û vir di ser Rojavayê Kurdistanê jî. Hêdî hêdî her bajarek rizgar dibû me li wê dekê navendê tenduristiyê me het. Ji bo va êrîşê vê dawiyê jî yanî wek dibêje xibreta me, îmkaniyatê me hinekî çêbûn bi têkiliya yanî Şeraketa me bi gelek munezematê ê navnetewî jî re bûn. Di milê ambulansa de, di milê navenda di nexweşxana de. Lê ema pêdivî heta astekê bûn, yanî tiştên nav destê me. Ê birîndar pir çêbûn, milet pir penaber bû. Em jêr heta astekê baş em hazir bûn. Heta niha jî em kar dikin. Belê. Baş e, nexşeya belavbûna karmendên we çawa bû? Heta ku derê karê xwe we romal kir? Endamên me li bajara teva hene. Hemû bajara hene. Endamên me nêzî 1025 endamê Heyva Sor hene bi textora, bi hemşîra, bi şifêrê saefa, karmendê ê pêwîstî karê me tev hene. Niha wana ser karê xwe bûn û berî wê jî hatibûn perwerdekirin ji bo ku mudaxile bikin rewşê lezgîn. Sîstemekî menî biçûk jî heye a em bêjin navenda rewşê awarte li Qamişloyê. Wekî dî jî xurfak me heye ew 24 saet hevalê me lê kar dikin di riya GPS de. Îmkaniyatê me zêde tune li ku em bêjin lasîkî wana di ambulansê me de bin lê ema di riya GPS de tewcîha ambulansa, hazirkirina dektora di vê milê de heta astekê baş endamên perwerdekirî bûn karê xwe pêk anîn. Belê gelekî baş. Em ê herin cem mêvanê xwe birêz Luqman. Destpêkê tu bi xêr hatiyî birêz Luqman. Gelek spas li we re êvara bi xêr ji te re û ji guhdara re ji mêvanê te re gelek spas. Belê spas. Yekser têm ser kampaniya Reng û Hêvî ji bo Rojava. Şêwaza vê çalakiyê çi bû? Bi rastî me xwest li vê de em dengê xwe pêşî dengê xwe wek peyamekê bişînin ji xelkên li Amerîka û ya duyem jî em ji xelkê me yê Rojava, Kurdê me yê li Rojava bi heme netewên ku li wê de jî em dengê xwe bigihînin wana ku hayê me ji wan heye. Û çi destê me li bê vê de em ê bikin. Di rastî tiştekî girîng e yanî aliyê menewî di gelekî girîng e. Belê. Û wekî dinê jî beşdarî ev revenda kurdî ya ku li derve yê beşdarî çalakiyên dinê bibe. Bi rastî ser asta siyasî hinek kêşe û nakokî jî hene. Lê me xwest ku em bêtir aliyê çand û kultûr û hunerê em derbasî nav van çalakiya bikin û em pêşî xelkê bikin ku wek te dî niha di ragihandina Tirka de û ê ku ne bi Kurda re ne, ê li dijî Kurda dixebitin dibêjin ku Kurd terorîst in. Em jî dibêjin ku Kurd miletekî wek vê xelkê ye, wek miletê dinyayê ne. Jiyana xwe ji jiyanê hez dikin û tiştê ciwan çêdikin, dixwazin ku bê ciwaniyê bijîn. Belê. Birêz Luqman çalakiya Reng û Hêvî ji bo Rojava mebest jê çi bû? Bi rastî me me got yanî me me çend çalakî kirin. Yek ji wan a zaroka bû. Me ji bo zaroka kir li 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 Washington. Me zarok anîn, me zarokê Kurda li vê de wek tu dizanin li vê de çar perçeyê Kurdistanê li vê de dijîn ji ji her çar perçeyê Kurdistanê û dara yekem bû bi rastî ku zarokê Kurda giş li ciyekî kom dibin û bi hevdû re vê çalakiyê dikin. Min xwest ku ez hinkî balê bikişînim ser vê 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 çalakiyê ku em di hundirê Washington çêbikin ne ji dervî wê na. Me li ciyek heyî jê re dibêjin National Mall di orta Washington de yî beramberî Kongresa Amerîkî de yê. Li wê de wek parkekê yên bêjin wek gulistanekê. Li wê de xelk diçin û tên. Gelek qerebalix lê heye, mozexane lê hene. Li wê de me me çêkir û me zarok beşdar bûn. Ew tablowana ê ku çêkirin bala xelkê gelkî kişand û bi rastî û xelkên zarokê ku dihatin jî Amerîkîya jî beşdarî nav bûn, hinekî Ereb beşdarî nav bûn. Gelekî bala xelkê kişand. Ragihandinê jî Amerîkî jî baş li ser sekinîn. Belê. Bi rastî me tenê peyam e ku ev zarokana dengê xwe digihînin zarokê Rojava ji wan dibêjin ku em ji we hez dikin û em bi we re ne. Me wek ku berê ana got jî di asta menewî de yê bêtir. Me nikare em nikarin ku em alîkariya madî bikin yanî danheva pera yan jî em cil û berga kom bikin bişînin ji wan re. Lê me got ev gava pêşî gaveke menewî ye. Em dixwazin dost û hevalê me zêdetir bin li vê de, dost û hevalê Kurda. Û bi rastî baş bû, serkeftî bû li gor li gor agahiyan. Belê birêz Luqman, pir baş e lê tu bi tena xwe bû kes bi te re alîkar hebû? Belê bibûre, dengê te baş nehatine. Ev çalakî kes bi te re alîkar bû? Belê bi rastî hevalê min li vê de ye. Em karin bêjin her kes ê ku beşdar bû giştik alîkar bû. Yanî bi tena xwe ez nikarim ji xwe tiştekî bikim. Lê wek bîroke wek ez hunermendek im û hunermendekî kurd im û em berê jî me xebat bi zaroka kiriye. Fikra min ku em bi zaroka karin peyameke gelekî zelal û paqijtir bigihînin bigihînin raya giştî li Amerîka. Û hinek hevalên min î li kar ê bi min re kar dikin. Revîn Doskî û Rûken Îşik û Hêro Zengena ev her sê keç jinên Kurdan e, wan alîkarî bi rastî bi mir kir û ji wekî din e jî yanî dost û hevala her yek ji destê xwe da, desteka xwe dan û hatin alîkarî dan. Lê bi serê xwe bû yanî em rêxistin ji aliyê rêxistinî ve kesek mir tune bû. Ji aliyê em bêjin Em bên ser dezgeh û saziyên Amerîkî bi we re hebûn, bi we re alîkar bûn. Na, rastî na na. Na na tiştekî taybet şexsî bû, kesayet bû yanî me bi fikra xwe bi serê xwe me ew tişta li hevalê xwe bi wan şêwra wan kir û me her tişt hazir kir bi serê xwe me çêkir. Belê. Kesek kesek li pişta me tune bû rastî. Belê gelekî baş. Em ê vegerin birêz Dilgeş. Em bibêjin tenê we birîndar û nexweş dibirin nexweşxaneya yan hin rewş derman jî dikirin? Hemû mila di milê tenduristî ji bo gel 24 saet xebatê di ji bo ku çi pêwîst be em hazir bin yanî. Belê. Wek we dît jî gelek teqîn çêbûn li bajara DAIŞ te dî destpêkê hinekî ewlehî wilo êrîşa dewleta Tirk gelek teqîn çêbûn bajarê Qamişlo li gelek bajara çêbûn. Milet jî penaber bû di nav milet de li cihê birîndara li cihê teqîna ji bo her tiştî em hazir bûn. Belê. Bêtir we xizmet û alîkarî çi pêşkeş dikir? Yanî ji bo yanî ambulans gerek hazir bin ji bo rewşê şer wekî di ji bo em bêjin gelê penaber bûyî derman ji bo zaroka textor em bêjin. Îyadê me rê muteneqil hebûn. Me bi rastî me gelek karê xwe li kampa, li gelek dera em bêjin li Reqa, li Menbij derna jê me hinekî anî asta nêvî. Gelek îyadê me rê muteneqil hebûn. Me ji wê dekê kişandin. Me li seranserê cihê yê şer hebûn me belav kir. Belê. Me hinek kom vegirtin ji bo nuqatê em bêjin ê tibî, em bêjin ew meydanî wek meşfe me vekirin ji bo heger ew gelê penaber bibe te dî bi şeva mal, gunda, li dera ma ji bo wan a. Ew meresêl em bêjin Hesekê nêzî ana çêbû 85 merese heta ana jî em kar dikin. 24 saet li gel wa bûn yanî miletekî em bêjin ji malê xwe derketî li ber sermê bi şev zarok nexweş gelek rewş derdiketin. Li wê derkê ji bo wana me kar dikir. Wekî di ji xeyrî derman ji xeyrî cureyên ê ji bo pêdiviyên wan wekî di ji bo xwarinê ji bo pêwîstiyê wan a. Me li wir jî karekî baş kir û miletê me em bêjin li çi Rojava û ji dervî Rojava miletê Kurd û gelek miletê din jî yê cîhanê bi rastî destekekî pir baş dan. Bi taybet miletê me nî Başûrê û miletê me nî Kurdî yê li Ewropa yanî bi rastî ji bo alîkariya kampa, alîkariya vî gelî gelek alîkarî şandin. Di milê xwarin û vexwarinê de, di milê cil û betanî, kon. Munezemak Free Burma Ranger ew munezeme Emrîkî bû berê li Mûsilê kar kiribû li Baxoz ji bo birîndara wana di milê rewşê birîndara zehmet ew jî di piştî pênc rojê ewil ji şer hat gel me Til Temir di cebhê pêşî de li gel me sekinî karê me dît me êş û derdê xwe ji war digotin me digot miletê me meselen li gundayî li derayî li şerayî cî tune kon tune ne pêdivî tune ne. UN destek nakin, munezematê mezin destek nakin. Ji bo wê na mudaxele kirin bi rastî niha munezemakî Emrîkî navê xwe diyar nekirî. Di riya wa re kon û pêdiviyên va kona ji bo wek esfinj, betanî vana gişandin. Gihiştin destê me heta ana 1050 kon, ew jî li kampa Waşokanî a Hesekê me ji bo gelê menî Serê Kaniyê çêkirî. Niha kampa Newroz jî hazir dibe, ew jî Hêdî hêdî hazir dibe. Kampa Til Semin ew jî li milê Eyn Îsa. Ev pêdivî ev alîkarî din wir alîkariya gelê me nî Başûrê Kurdistanê yanî wa jî gelekî tê Hewlêrê, Silêmaniyê, çi saziyê wa dezgehê wana tev milet 24 saet tevgerê de bûn. Ev xelkê me nî Ewropa gelekî em bêjin gelek fealiyat çêkirin, gelek alîkarî kirin. Yanî hevgirtinekî baş ji bo gelê Rojava hebû. Belê, tu dibêje UN destik nedawe û bi wer ne alîkar bû. Heyva Sora Erebî? Na. Tenê saziyên hebûn, saziyên em bêjin ê civaka sivîl ê hundirîn ê Rojava. Saziyên ê ê civaka sivîl. Saziyên navnetewî heta niha ew destek dayîna mezin wekî bên kampekê destek bikin tiştekî wisa destek nekirin û tê hêvî tune nî ji bo destek bikin. Belê. Birovacî xizmeteya hawarçûna we ji birîndar û nexweşa û ewaran re we hin xizmet din kirine ango derman, cih, xwarin eger di çarçoveya karê we de hebe? Yanî demê pêş? Aniha wextê we alîkar bû bona re. We ne we çawa dikir ke îsaf tenê bûn yan bi xwarin û cih û çawa bû? Erê te dî me anî ziman yanî ji bo rewşê birîndara tîmên taybet hene ji bo rewşê em bêjin cihkirinê tîmên taybet hene ji bo ji bo xwarin wana bi rastî me bi Munezama Rojava a Îxasê me bi war destek kir û bi berpirsyarê ê Kampayê Rojava ê Bakur Rojhilatê Sûrî ev mewadê xîzayê tev me destekî wa dan. Û cil, cil wana? Cil zêde nehatin. Tenê bêjin betanî, esfinc wana ji bo pêdiviyên razanê wana germbûnê. Ev me radestî wa kirin. Niha tenê li kampa Waşokanî ev alîkariya ku ji vê saziyê Amerîkî hatî gel me em wêna her malekî gotê em kon jêr datînin. Esfinc û betanî wana didênê wek tîmekî me li wê derkê heyî 24 saet kar dike. Kengî gotê ev male Xwarin û vexwarina heyî selatê sehî di vî milî de. Heyva Sorî Kurdistanê, Roja Sorî Kurdistanê ev li Ewropa bi destekdayîna gelê min ê Ewropa baş pere şandin. Em hejmarekî baş şandin. Ji bo niha em ji bo kampa wa Şokanî keravanê ê ji bo şuştin û veştinê ji bo hemam, tuwalêtat wana me çêkirine. Em nêzî sed keravanî çêdikin. Her keravanak çar hemam, çar tuwalêt in. Niha em temdîdatê wan î sehî çêdikin giştî ji bo ku Li wê dekê nexweşî wana kêm bi rewşa milet hinekî zehmet bû. Hecer Mukeser ji bo ewa erda wê dikê gelekî toz herî. Hecer Mukeser ji bo kampê gişî mêdeyne. Em bêjin muxatetê kampê derketî yanî 3000 kon gerek werin danîn. Em ê tevî xidmet bikin. Ji bo ku gelê me li wê derkê yanî heta ku veger bajarê xwe em bêjin jiyanekî bi rûmet li wê derkê heta astekê pêdiviyê wî pêk werin ji bo ku nexweşî çênebin, ji bo ku ew hinekî murtah bin, hinekî derdora wan negemar be heta vegerin bajarê xwe. Her ciyana wan a kêmayî tê heye em qala rûmetê dikin. Belê. Bi rastî em wê dekê gelek zehmetiyê dikişînin yan hin însan tên bi girî tên. Rewşekî zehmet e bi rastî. Belê. Berê em herin navberê birêz Luqman ji dema êriş dest pê kir we ji bo Rojava çi tablo neqişandin? Wellahî ji destpêkê de me xwest ku em vê rewşê bişopînin wekû hunermend û me hinkî dost û hevalê xwe jî vî awî di me ji wan kişand ku em karibin tiştekî bikin. Ku erkê hunermend, rewşenbîr, ronakbîrê Kurda dibê gol kêleka xelkê xwe, miletê xwe bisekinin. Ev demek asteng û zor ji bo xelkê me. Wekû erkekî netewî, wekû erkekî mirovayî divê ku em li tenişta wan bin. Ji ber vî hawî jî ez ji aliyê xwe ve me dest pê kir ku em asta menewî bilind bikin ji xelkê re. Yanî xelkê me di asta gelekî daketî bû, koçber çêbûn, kuştî çêbûn. Ji ber vî hawî jî divê ku ew moralê xelkê bilindtir bibe. Me dest pê kir bi hinek tablon çêkirin û ser bêtir ser jinê şervan û min bela kirin û ya dinê jî çîçek yê Kobanê ku hatibû girtin min tablo kir ser wê çê kir din wek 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 melaîketekê di nav destê ev kesên xerab de em bêjin min wê çê kir û baş bû gelekî hat belakirin rastî ev tiştana dihêle ku mere bi awayekî xweşik û ciwan karibe ev rewşa bişopîne û ez hêvî dikim ku heme hunermendê me, heme rewşenbîrê me, ronakbîrê Kurda îro roj li kêlka xelkê xwe bisekinin, li kêlka miletê xwe bisekinin, çi karibin bikin wê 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 rolek wê hebe, heger biçûk bi jî ana wê sire rolek wê girîng hebe. Em divê ku em vê rewşa hanê wilo paşguh nekin. Dibe ku em vê dîroka ana ku çê dibe veya pelek reş di dîroka me dibe ku em bihêlin û em çi bi destê me bê em bikin da ku em bihêlin ji bo rojên tê û aliyê din ê cî ger em karibin rastî jî tiştekî meztir jî bikin divê ku em hazir bin jê re em bikin. Niha tiştek heye li New Yorkê sibe festîvala filmê kurdî heye. Belê mamoste em ê bên ser vî warê em biaxivin lê ez dixwazim bizanibim ew çalakiya reng û hêvî bo Rojava zarokê ku şêwekar bûn kurd bûn yan Emêrikî jî hebûn? Belê Emrîkî na Kurd bûn, bêtirî wan bes Emrîkî jî di nav wan de beşdar bûn. Hinek heval dostê me yê Emrîkî hatin beşdar bûn, zarokê xwe jî anîn. Hinek hevalê me yê Ereb hebûn, zarokê xwe beşdar kirin. Hinek ji China hebûn, bi rastî ewanê ku bi rê dihatin wan jî ew jî beşdar bûn. Yanî gelekî baş bû, têkil bû. Dost jî jê re hat beşdarî nabûn bes piranî Kurd bûn rastî. Belê pir baş e. Em ê navberekê biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM ji vê xeleka nû ji bernameya taybet ji bo Rojava. Birêz Dilgeş, em li ser heyamê piştî êrîşê û dagirkiriyê biaxivin. Rola we êdî bû çi? Û bêtir we berê xwe da kîjan aliyê alîkariyê? Niha êrîş bi rastî heta ana jî em bêjin berdewam e. Birîndar car cara çêdibin, hin em bêjin laş jî hîn bin kavila dimane. Hin cîh wek Aliya wek her kes zane. Berî çend rojan nizam îtîfaqek navbîna Tirkî Rûsya çêbû ew dereya yanî eskerê rejîma Sûrî ketêne. Belê. Dema teyara Tirkî li wir xistibû em bêjin gelek laş di bin kavila dimabûn. Do tîmê me çûn di em bêjin yanî em bêjin laşê temamî tune bû lê ema çek cêl vana ser bêhnê derin cihê ku bêhn hebe tiştek hebe ew bi trêksa bi vana meselen kevir mevira ra jênê bêra bi desta vana hinek zehmetî heye heta ana kê em wala şa ji wê dekê derdixin. Hîn car cara jî birîndar tên car cara qesif dikin dera. Yanî milê Kobanê, milê Eyn Îsa, milê Til Temir. Tîmê me li va dere hazir in. Belê. Ev ya ji bo ev rewşa xeta pêşî. Ji bo penabera em niha ew jî em 24 saet di kar de ne wek me got kampa Waşokanî û kampa Tilisemen û kampa Newroz. Wekî dî jî zehmetiya me çêbûyî ji bo em bêjin derman, em xiradên xwe, pêlavên xwe yanî pêdiviyên xwe em bigihînin em bêjin milê Kobanê, milê Binbêj ji ber ev riya em for hatî girtin. Hinek zehmetî heye di riya Keramê re wana heta tu her milê Reqa û Tebqa û Menbij di wana tu bigihîni va dera hinek zehmetî heye. Ser vê astê bêtir a penaber em kar dikine, penaberê me nî ê em bêjin ji serê kaniyê ji Girê Spî derketine, gelek ji wan malan e û li meresan e, belav in. Miletekî em bêjin tenê bi cilê xwe derketî, yanî wek her kesî dît teyarê lê xist û qesif çêbû û hema tenê bi seyarê xwe û cilê xwe derketin, zarokê xwe wana xilas kirin, malbatê xwe. Ê bê xanî ne, bê cil in, bê yanî ti pêdiviyên wan ê ku jiyanê tune ne. Ê em kar dikin ku ji bo xwe ziftan jî dar e. Em kar dikin ku em karibin heta ji me bê em alîkariya we bikin ku debara jiyana xwe bikin. Belê. Wa raporên mezin derheqê êrîşa Tirkiyê, kuştin, warankirinê re de wegiriya giştî û ragihandinê belav dikir. We gelek zimanan jî. Ew kar pir nerix bû. Em li ser wî karî jî cêdera agahiyan biaxivin. Niha ji bo rapora ji xwe ev yanî wek ew jî 24 saet her nuqtakê her derekê endamekî me hebû tewsîq dikir. Belê. Birîndarî li ku çêdibû, em bêjin penaberî li ku çêdibû, çi rewşa ku derdiket me tev dîmen û hejmar û tewsîq yanî me tewsîq dikir. Grûpa min ya elamê jî hebû, her êvar rûdnişt ev malûmat giş diketin dest wa de. Bi hemû zimana jî belav dikirin li hemû dinyayê wek te got û hevalên me jî li kurdê me yanî em bêjin dostê min ê ecnebî gelek hebûn ew jî alîkariya me dikirin. Me hewl dida ku em vin vê binpêkirina dewla Tirkî, dewleta Tirkî û hêzên gel wê ser gelê me bidin xuyanîkirin ji xelkê re. Ew jî mafekî heyva sor e ku tadayîk li miletekî were bi cîhanê re hevpar bike bêje ev tadayî heye. Ê me ser vê astê kar dikir. Belê, bandora wa raporan çi bûn û têkilî bi we re hebûn? Niha bandora wa baş bû bi rastî yanî dengê me wek heyva sor gihişt gelek deran. Yek jê ev alîkariya ku ji bo penabera hat, ev alîkariya kona û pêdiviyê wan a. A di jî di ragihandinê de gelekî belav bû yanî taybet ew pêkanîna sîlahê kîmyayî yanî ew dîmenê derketin tewsîqa wan a hebûna me li wa ciya, li wa navenda, li wa cihê tenduristî wekî em kar bikin ku ciyana wa jî xilas bikin wekî tewsîq jî ku em ji xelkê re bêjin Ev însan, ev dewlet vî karî ser vî miletî dike. Wateya xwe pir hebû yanî lê ema mixabin hin hêzin hene belkî naxwazin va tişta bivînin. Yanî mesalihê dewletan e tiştê me fêm kir ev e. Belê, têkilî bo re çêbûn bo va raporên we? Yanî gelek sazî, gelek sehafî, gelek îlamî hatin rapor çêkirin, geleka yanî. Ne em tenê jî me ev rapor yanî em bêjin a mafê mirova Rojava gelek dostê me yanî niha miletê ê Ewropa jî ev destekdayîna wana sekna miletê dinyayê li gel miletê Rojavayê Kurdistanê hinekî em bêjin ev rola va rapora ê vî gelî ku ev rapor giyandin destê va kesa rola wê jî hebû. Sekinandina şer jî yanî ev em bêjin ev sekna gelê cîhanê û gelê Kurd ê ji derve li gel gelê Rojavayê Kurdistanê yanî bi va rapora re bû bi vê va elamiya ku elamê ku elama ku hat vê derkê û elamê me nî ê Rojava jî yanî elamê me nî Rojava û elamê me nî Kurd bi rastî li keleka me bûn li xetê pêşî. Heme tişt dişopandin û bi xelkê re hevpar dikirin û gelek dostê wa jî hebûn yanî gelek em bêjin telfîzyon, cerîde ê navnetewî gelekî hatin û gelek derbas bûn yanî bi rengekî ev cara yekemîn em wisa dibînin. Yanî tiştê li ber çav bû dema Efrînê em bêjin tiştekî kesî dernedixist û kes nedihat û yanî ew miletaya sedhezara penaber bû ket kampa û heta niha jî yanî wilo. Kesek ne derdixe tenê em bêjin ragihandinê ê Kurd jî car cara qal dikin ne zêde lê ema di vir de baş bi dinyayê re hat hevparkirin û li ser hat seknandin belkî sekna êrîşa û ev tişta ya di vî milî de yanî rola wê hebû. Belê. Em ê bên cem birêz Luqman. Çalakiyê we ango pêşengehên bawerim tablowên zaroka bûn. Nerîn, nerxandina serdançiya çi bûn? Tiştekî baş bû yanî xelk lê dinerin ku karekî taybet e. Ji ber ku piraniya karê ku çêdibin di li diaspora bi taybetî li Amerîka di asta siyasî de bû yanî hevdîtinên bi bi kesayetên siyasî yê Amerîkî re bûn û encamê baş nedan wek wek we dît. Ev karên ku veya karekî cêwaz bû, karekî taybet bû li ser asteke bilind ku karibe hunerê, karibe zaroka, karibe raman û fikrekî taze û nû têx nav xelkê de û pê çalakiyê xwe bike. Pira gelekî bi asanî çêdibû yanî pêwendiyê ku bi xelkê re gelek xelk hatin û bi nivîsandin hat hatin danîn li ser wê û ragihandinê gelekî behsa wê jî kir. Ji ber ku asan e ku dibînin zarokê Kurda zarokekî biçûkekî malekê çêdike dibê ev ev mala hanê ji bo zarokê li Rojavayê ya jî gulekê Ji bo zarokê li Rojavayê. Xelk dihatin dipirsîn digot ev Rojava çi ye? Ev tişta gelekî girîng e ku tu pirsê di serê xelkê çêbike û kêfa xelkê jêr hat di asta hunermend a hunermendê Emerîkî jî dost û hevala jî kêfa wan gelekî ji wê çalakiyê re hat û hêvîdar im ku em karibin tê de bêtir van çalakiya bikin ji ber ku ez di baweriya min de ev derîkî gelkî baş e. Ku em karibin dengê xwe bigihînin xelkê biyanî di asta çand û huner û kultûrê de, ji ber ku asantir me re kar bigihê xelkê. Di asta siyasî de wek anî ziman jî ku gelek berjewendî tê de ne û gelek cara jî bi kêr nayê yanî bi neyînî li me vedigere, li ser Kurda vedigere. Belê, li gor agahiyan di tablo ê we we di Festîvala Sînemayê a New Yorkê de wê bêne pêşandan. Ew tablo çi ne? Navarok û peyama we. Belê, navê wan a şervanên şer du jinê şervan in, şer navê wan Şervana Zêrîn. Şervana Zêrîn e wek rêzgirtinê ji wan şervanên jin ê ku rihê xwe û giyanê xwe di ber xaka xwe dan û rûyê me di jiyanê de spî kirin rastî em bêjin hezar silav li giyanê wan. Navê Kurda bi ezmana xistin. Her kes rêzê digirin heger rêz hebe ji bo wan wan jinanê ku ku bi bi wêrekî ew ew şerê mezin kirin heyanî roja îro jî. Ji ber wilo jî me ew her du tablo çêkirin wek rêzgirtinê ji wan re ji keda wan re û wek rêzgirtin ji miletê me yî wêre kirin miletê me yî ku niha di di astengiyê de yî û ev tablo wê herin ji bo Festîvala Sînema ya Filmê Kurdî li New Yorkê wê ev bên firotin wekî em bê mezad wê çêbibe, wek auction çêbibe û perê wê herin Ceyva Sor, Heyva Sor li Rojavayê ji ber ku ji min pirsîn ku xwestin alîkariya ew da nava alîkariya RP de û me pêwendî bi Heyva Sor çêkir di rastî ji ber ku di vê riyê de em karin hinek hinek alîkarî bikin. Û wekî din jî bawer dikim ê çalakî hîn zêdetir bin ji bo alîkariyê, ji bo danava alîkariyê ne. Belê birêz Luqman tu dibêjî pereyên van tablowan wê bên heyva sor re? Belê. Yanî wê bên firotin niha me derxistî wê têkeve mezadê ne ez tenê bi rastî du tablo ez wek hunermendê kurd du tablo min şandine. Bawer dikim xanimek emrîkî jî heye tabloyê xwe daye û hinek tiştê dinê jî wê bên kirin ji bo ku Pera danheva pera di wê rojê de ev her du rojê film de pera karibin kom bikin. Min ji wan hinek tabloyê dinê jî şandine ji bo ku li ser kenza yan li ser cila çap bikin û bifiroşin. Yanî bi çi rengî be me em dixwazin ku alîkarî bê komkirin, alîkarî çi be jî bê komkirin em karibin bigihînin xelkê me li wê de û wê bigihê pêwendî wê yek wê dîrek wê here heyva sor. Heyva Sor niha pêwendiya de ye û xanimekê jî ciwana bawer dikim ciwana Elî vîdeok şandibû. Tê di behsa wê dike, behsa vê Heyva Sor jî dike û ji bo alîkariyê jî spasiya xwe daye. Belê. Wê ew jî bê bê nemaşekirin li li festîvalê. Însiyatîfên we ji bo Rojava di demên pêş de wê hebin? Ekîd veya bê bê guman yanî heya ku heya ku ev ev kêş ne ev kêş e heya ku ev mileta hebe li dinyayê wê karê me jî hebe wê berdewam be. Hune ez di nerîna min de ez wilo dibêjim hunera min bê xelkê min nehêjaye tiştekî bera çiqasî mezin bibin jî lê huner bi xelkê xwe mezin dibe. Ew zarokanê ku rojê jiyana wan di wê tengayê de wê ku jiyana xwe ji dest didin û ew qeyrana ku bi serê miletê me de hatiye, hunera me li ber wan ne tiştek e. Belê. Hunera me divê ku têkev xizmeta wan de. Ji ber lo jî ez nasekinim yanî ez sozê niha jî didim û berî niha jî min daye ez qet nasekinim. Çi bi stên bêzê bikim di aliyê taybet aliyê xwe şexsî de jî niha ez hazir ez digerim ku pêşe yanî ne pêşengeh wek çalakiyekê li Washington çêbikim ku ez û hinek hevalê xwe yê muzîkjen em em tabloyek zindî zê çêbikin. Wê hevalên min jî ne kurd in, hinekî Yunan e û yekê yekê Ereb e Iraqî ye. Em ê bi hevdu re çalakî çêbikin ji bo Rojava. Û wekî dinê jî beşdarî nav carna çalakiya dibin. Em haziriya xwe dikin ku pêşengehek nêzîk wê li Washington çêbibe. Ew jî jimarek ji hunermenda ye. Ji bo danasînê yê bi rastî danasîna Kurda di nav vê civatê de. Û film jî me li vê de filmekî ê huner derhîner Ekrem Heydo li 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 navenda Jerusalem li Washington me ew jî da nîşan û niha filmê mamoste Xenî Mêrzo jî heye Harmoniya Piştî Cengê ew jî em ana haziriyayê dikin di vê mehê de lazim ew jî bê nîşandan. Di riya van çalakiya re em dixwazin ku dengê me xelk me nas bikin yek û xelk hunera me jî nas bikin û a dinê jî em ne wek tenê wek kesê şervan em xwe bidin naskirin. Em miletek in divê ku em wek milet xwe bidin naskirin. Milet hemû tiştê wan heye te nas kir em dixwazin xweşikbûna xwe jî rê xelkê bidin. Belê birêz Luqman. Gerek carê ev însiyatîf çawa çêbibin? Tekene bin yan bi awayekî fermî be? Bibûre çawa dengê te baş nahatine. Gerek carê ev însiyatîf çawa çêbibin? Tekene bin yan bi awayekî fermî bin? Baştir e ku heger fermî bin yanî heger wextê ku bi rengekî fermî be gelekî girîngiya wê çêtir çêdibe, karê wê baştir dibe lê mixabin Li vê de partiyên Kurdayê siyasî negihan wê asta ku karibin li hunerê vî çavî binerin. Ji ber lo ku ez bi tena xwe ana van tiştana dikim, bi destê xwe û bi keda xwe tenê dikim. Ne hîn nehatî kesekî nehatî deriyê min nexistî, negotî em hazir in ku em tiştekî bikin. Cihê mixabîniyê ye. Û di aliyê asta Emrîkî de jî Emrîkî Bürokratiyet heye. Divê ku tu wextê tu karekî bike gelek rê jêr hene û ew jî berjewendî wan hene, nerînîyanî siyasî dixin têkel dikin. Ji ber vî hawî gelkî li bende nemam bi rastî. Ez ana bi destê xwe dikim. Çi bi destê min bê li gor baweriya xwe ez dixwazim goz bikim û xelkê jî hevalê xwe jî beşdarî nav bikim. Yanî ne bi tena xwe ez dixwazim ku dost û heval hebin. Çi kesekî behremend hebe di nav Kurda de, hunera xwe û behrema xwe têxe xizmeta miletê xwe de, ji ber ku pêwîstiya miletê me bi wî tişta heye. Heger ne ji aliyê wek min got ne di aliyê pera be an aliyê madî be jî dikare ji aliyê ragihandinê gelekî rolekê baş bilîze, vedengê dide, vedengek gelek baş dide û ya dinê jî ro moralê miletê me xweş dike. Wextê ku em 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 wan di deverê Diaspora di wextê ku em wan didin pêş û an derdixînin, ez bawer dikim ciyekî baş e. Yanî ew her du alîkariya hevdu dike û aliyê madî çêbibe em em texsîr nakin ew jî yanî ku çi destê me bibe em ê wek min got em ê bikin. Belê. Pirsa min a dawî ji bo te birêz Luqman, ji bo Rojava çi hîn pêwist e û giring e? Ji bo Rojava pirsek gelekî mezin e, ew kêşeyek kêşeyê mezin e. Lê ez ba ez ez dixwazim bêjim ku miletê me divê ku moralê wan nekeve. Ev yek ji hêvî divê ku hêvî nekeve. Ev girîng e. A di dua divê ku kesên ne di nav partiyê siyasî de karibin bi hevdû re kar bikin. Ji ber ku mixabin partiyê siyasî ê Kurdê Sûriye û di asta Kurdistanî de jî gelekî nikarîbûn bibin aktîv û karibin li hemberî ev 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 qeyran han bisekinin. Ana ser asta kesayetî. Û ser asta kesên ku xwendevan û zane û rewşenbîrê Kurda karibin xwe têxin nav vê ev tiştê ku çê dibe û bibin aktîv, çalakiyê xwe zêdetir bikin û berhemê xwe jî têxin xizmeta miletê xwe de. Ne şermezarî ye ku mere ku tu hunermendekî mezin bi û tu ji bo miletê xwe tiştekî bike. Her du bi hevdu ve kêmasiyekê naxe asta hunera te de, ya nivîskarek bi ya dengbêjek bi. Ew giş di xizmeta miletê me de ye. Ez baweriya min ez banga min ji qata hunermend û rewşenbîr û kesê zane de ye. Ji ber ku wana rola wan tim û daîm berpirsatiya Kurda ji aliyê asta siyasî de hatibû kirin. Ez bawer dikim niha divê ku kesên zane, rewşenbîr û hunermend divê ku ew jî gavekê li pêş bavêjin û bibin berpirs û dengê miletê me bi dinyayê bigihînin. Ji ber ku em pêwîstiya Rojava bi pênasînê heye. Xelk me baş nas nakin, divê ku em xwe bidin naskirin bi awayekî bilindtir û em xwe bidin naskirin wek milet. Ev girîngiya herî mezin ez bawer dikim pêwîstiya me bi dost û hevala heye di asta navnetewî de. Belê. Birêz Dilgeş em bê em biçin li ser karê we di hundirê kampan heta we we çi kar kirine? Em ê hinkî biaxivin û kampa Waşokanî wek nimûne. Kampa Waşokanî wek me got yanî keravaneyê ji bo hemamat tuwalet serf sehî kamil ji wana re ji muxeyem Ev karê we ye? Heyva Sorî Kurd em dikin. Belê. Hecar Mukeser li kampê gişî ev destekdayîna gelê benê Ewropa di riya Heyva Sorî Kurdistanê roja Kurdî roja Sorî Kurdistanê de. Ev kar milê tenduristî niha li wê dekê me di keravane danîn wek rewşekî lezgîn. Îyadê me a îyada muteneqil wir kar dike, ambulans di dol wê dekê hene 24 saet ji bo çi rewşê hazir in. Di milê dam nefsî de hevalê me dirin ji bo zaroka ji bo vana kar dikin. Niha em dixebitin belkî em meresa çêkin yanî rêya hinek saziya re. Demê pêş projakê me ji bo navendekî tenduristî heye ji bo hemû mila. Hemû mila wek navendekî tenduristî em dikarin bêjin nexweşxanakî biçûk yanî em keravana çêdikin. Xibreta me di vî tiştê de heye me berê li kampê Rojava yê Başûr Bakur Rojhilatê Sûriyê gişî me kar kirî. Belê. Ev bêtir vana di yanî ev tiştê ku tê bîra me ev. Belê. Gotinek te dawî hebe? Gotina min ê dawî em spasiya her kesî dikin, kesê wek mamoste Luqman û her kesî û gelê me tevayî. Hêviya me yanî ev karaya, ev destekdayîna ji bo gelê Rojava di hemû mila de ne tenê di milê însanî, mirovahî de. Gotinekî xwe jî wek got tenê wê bes be. Îro ferz e yanî ne wacib e, ne ne em bêjin em bêjin wek dibêje însan em bêjin wacibekî mî ya karekî mî ez bikim ferz. Îro ser her kesekî kurd ferz e ku 24 saet bifikire ji bo gelê Serê Kaniyê, gelê Girê Spî û gelê Efrînê ku ev miletaya vegere ser axa xwe û Ser çi malperê Facebookê bin, ser televîzyona bi, li kar û xebatê xwe, xwepêşandana, destekdayîna kampê Elîkariyê ferzeke 24 saet ew jî li gel me bin. Ji bo ku em yanî heger dibêjin em Kurd in, heger dibêjin em însanî ne miletê dijî, ev miletaya li dijî hêzekî wek terorê yanî em naxwazin teke milê siyasî jî. Belê. Lê ema em jî zarê vî gelê ne yanî heger em çiqasî sazîk Elîkarî Bêalî jî kar dikin lê ema êşek me jî heye. Me dît çiqas însan, çiqas ji bo wana ket kirin, kar kirin. Me bi xwe me raişt birîndarê ê DAIŞ û ê gelek hêza jî. Yanî hêzek wek mamoste got jî yanî ew jinê ku tabloyê wa çêkirine di dinyayê de hêza YPG, YPC vana deng û navê xwe veda. Her kes gerek kêleka we bisekine. Yanî gerek mirov ji dinyayê re bide xuyanîkirin. Ev kesên ku hûn hemû ji terorê re parastin, îro dewletek heye hêzên teror li gel wê ne, vê hêzê dixwazin bişkînin. Ji bo vêna banga me ji bo milê însanî jî ji bo vî milê jî ji gelê xwe em dixwazin 24 saet ferz yanî destekdayîn ferz e. Belê, gelek spas ji bo te birêz Dilgeşt bû mêvanê me û spas ji bo hunermend û şêwekar Luqman Ehmed. Em hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim berpirsê tenduristiyê di Heyva Sor a Kurd de birêz Dilgeş Fatimê û şêwekarê Kurd Luqman Ehmed ku ji Amerîka me re bû. Heta carek din pêşemek din bimînin kêf û xweşî.